Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelê Musulmana xwediyê mewlûdê di serê mewlûdê de dibe hemdê bê hed bû Xudayê alemîn ew Xudayê daye me dînê mubîn. Dibe hemdê bê hed, hemdê sınırsız tev ji Xwedê re ne. Çima Xwedê Eze ve Celle ev dînê açiq, ev dînê paqij, ev dînê temî ji me re şiyandiye. Wextê sualek ji bo dünya me ya ji bo axireta me ji me re lazim e, wextê em bi eceba ev tişt helal e yan heram e, wextê ku em Qur'anê dimeyzênin, em sunneta Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem meyzênin, wextê ku em li gotinê sehabiya dimeyzênin, gotinê alima dimeyzênin, di cih de piskirêka me rast dibe, soruna me hal dibe. Çima? Çünkü dînê İslamê dînekî açiq e. Bêje dibe dewama wê de dibe em kirine ummeta xeyrul beşer tabi'î wî muqtedayê namwer. Dibe dünyayê de en insanê qîmetlî ku ew jî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem e, kiriye mezinê me em jî li dû wî çin. Bêje Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem xeyrul beşer e. Yani di nav insana de ji Adem bigire û heta qiyametê ji cemî'ê insana mestir e. Û Xwedê Teala em kirine ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Wextê navê pêxember derbas dibe ê der û dora me dibe sallallahu aleyhi ve sellem, dibe aleyhi selam, dibe Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Wextê navê pêxember derbas bû, gerek em çi bikin, em salat û selama ser pêxemberê xwe bênin. Wêje pêxemberê me insanekî çawa bû, çawa hate dünyayê, heyateke çawa meşand, ez dixwazim di vê vîdeoya xwe de behsa vê meselê bikim. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem li gorî teqwîma mîladî, yani wextê ku em vêga dibêjin mesela 2022, li gorî vê teqwîmê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di 571 de, yani 571 de hatiye dünyayê. Li Mekkeyê hatiye dünyayê, wextê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hatiye dünyayê, yetîm hatiye dünyayê. Çima bavê derketibû ticareteke çûbû Şamê, hê şeşmehî dûrê diya xwe de bû, bavê wî rehmet kir. Navê bavê wî Abdullah e, navê kalkê wî Abdulmutalib e, navê diya wî Amîne ye. Pêxemberê me aleyhisselam yetîm olarak hate dünyayê. Ve ji wextê ku Pêxemberê me hate dünyayê, milletê Mekkehê zarokê xwe dane dayînê şîr. Yani ji bo ku her necîkî hînik çunkî Mekkeh germ bû, li wê derê mesela nexweşî çêdibûn zarok mîkrop qapmîş dikirin, ji ber û li watişiyan neciyê hînik weke yayla, li wê derê du sala diman, çar sala diman, piştre dihatine ba dayika xwe. Ve ji Helîma Sa'diya jî dayika Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ya şîr e. Wextê ku behsa anîna Pêxemberê me dike, dibe li welatê me biçikekî siqintî çêbûbû, baran nedihat, geya hindik bû, şîrê heywana hindik bû, zad hindik bû. Dibe rojeke pîreka re çûme çolê, dibe li wê derê me avek ji cîkî vexwar, dibe meyzan wilo şîrê sîngê min zêde bûn. Dibe dengek hate min guhera nasîbê te li Mekkehê ye. Bêje dibe hate ba zilamê xwe jê re gowa îsal duruma me ne baş e, ke em jî herin, em va gundiya re herin, em jî herin zaroka xwe bênin, belkî nasîbê me fera bibe, belke minek ücret bistênin, îşê me biedilê. Dibe zilamê xwe îqna kiriye û bi kerwan re ketine rê de. Bêje dibe kereke wa hebû, dibe wilo ne sağlam bû, yani nikî weke seqet bû, nikarîbû zehf bimeşê, ê kerwan ê ku hespê wa hebûn, ê ku qantirê wa hebûn, ê ku devehê wa hebûn, hemika da pêşiya wa. Vêce wextê ku hatine nêzîkê Mekkeyê, malûm e însan wextê li tiştkî dixwazê zû baz didê. Vanê ku heywanê wa saxlem bûn û hal û wextê wa baş bû, hemen çûne devê dêriyê zengîna û ji xwe re zarokek zend kirin. Helîma Se'diya jî çû çend mala lev nekirin, en son hate mala Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Wextê ku hate mala wa, got ma zarok li ba we hene, got erê wela zaroke me heye. Dibe Amîne diya Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî xewn dîtibû, di xewnê de jê re hatibû gotin, goya got kurê xwe bidiyê bere navê wê Helîme bê. Wextê ku diya pêxemberê me Amîne wextê jê pirsî ku ma navê te çi ye, got navê min Helîme ye. Di cih de niqutî dilê wê kêfa wê hat, got were zarok kem heye dixwazim bim me te. Got pekî ka bavê wê, got wela bavê wî rehmet kiriye. Ebdulmutalib gotiye de got meraqa neke, got erê bavê wî ne hazir e lê belê kalkê wî hazir e. Bê çi îhtiyaciyê wî hene ez ê bidim. Helîme got na wela ka gerek ez bi zilamê xwe bişêwirim. Dibê hate ba zilamê xwe ê malûm e ew feqîr in, sêwîkî jî bixine mala xwe evaya barê wa giran bû. Eceba kalik wê şûna bav girê nagirê ew jî ne bellî ye. Bêje dibê ji xwe re li mal nedî geriyan geriyan kir û nekirin zarok nedîtin. Xwedê Teala pêxember kiribû nesîbê wa. Dibê her du ser hev de giriyan ku em ji wî qa welatê dûr hatin û ev qa siqintî û ev qa eziyet her kesî ji xwe re zarok dîtin û me ji xwe re nedîtin. Wê halê me çawa bê? Dibê zilamê gotiye de ku here wî sêwî bêne tewekelna elallah. Gomê tewekula xwe berdine ser Xwedê. Di gelek cara de însan mesela çavê wî tiştkî dimeyzênê helbûkî xêr ne di wî tiştî de ye. Ew tiştê ku Xwedê Teala kiriye nesîbê însan en tiştê xeylî ew e. Pêxemberê me aleyhîsselam en qencê însana bû Xwedê Teala kire behra wa ema heya wa jê tune bû. Yek nizanê pêşerojayekî wê çawa derbas bê. Vêce dibê hat wextê raşte Pêxemberê me aleyhîsselam, Helîme dibê eger tiştek jî nedabane min, hingî hewqasî muhebeta wî kete qelbê min de, yanî ez ê dîsa wî anîbana. Vêce dibê li wê de deneme kirin ka eceba şîrê wê dixwê naxwê, dibê sînga rastê dayê de Pêxemberê me jê vexwar. Sînga çepê dayê de nevexwar. Kir û nekir, Pêxemberê me sînga çepê nexwar, ya rastê vexwar, yanî çimkî birakê wî şîr jî hebû, Pêxemberê me aleyhîsselam zarok jî bû, Xwedê Teala yanî kir ku wê riya edaletê bimeşênê. Bije dibê Helîma Se'diya dibêje dibê wellahî tiştê ku wa dane min zengîna dahî neda va aîlê dî. Vêje jûr ve wextê ku hatin kerawa malûm e hêdî hêdî dihat ne saxlem bû, dibê îce jûr ve wextê çûn ker li pêşiya kerwan diçû. Li pêşiya kerwan diçû tev şaş diman digo yaw ev çi hîkmet e, jûr ve kerawa nedimeşî, jûr ve kerawa li pêşiya heywana teva ya. Vêje Pêxemberê me aleyhîsselam Dibê çar sala li ba Helîma Se'diya maya, piştre hatiye ba diya xwe Amîne, li balê jî du sala maya, diya wê Amîne jî wextê çûye Medînê, ji Medînê vegeraya, cîkek hebû navê Ebwa bû, li wê derê rehmet kiriye, li wê dê veşartine, cariyeke wa hebû navê Ummu Eymen bû, Ew zarokê piçûçik Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem bi xwe re vegerandiye Mekkehê. Pêxemberê me aleyhisselam di sala jî li ba kalkê xwe Ebdulmutalib maye, emrê bûye heşt, kalkê wî jî rehmet kiriye. Wextê kalkê wî ketiye ber wefatê de wî teslîmî bavê Hezretî Elî Ebû Talib kiriye gotiye ber ev zarok li cem te bê. Pêxemberê me aleyhîsselam heta 25 li ba Ebû Talib maye. Yanî emrê wî bûye 25 li ba Ebû Talib maye. Wextê ku emrê wî bûye 25 Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bi diya me Xetîce re zewiciye. Wî çaxî diya me Xetîce 40 salî bû, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem 25 salî bû. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Di çilî de li Hîra Maxarasî li wê dê pêxembertî jê re hat, Cebraîl aleyhîsselam jê re got, Îqra, got bixwêne. Dibê wî jî got, Ez nizanim bixwênim. Careke dî wî guvaşt û careke dî got bixwêne. Dibê careke dî got ez nizanim bixwênim. Cara siya jî wî guvaşt, dîse got ez nizanim bixwênim. Cara çara Cebraîl aleyhîsselam got Îqra bîsmî rabbîkellezî xeleq. Got bi wî navê Rabbê got te xuliqandiye bi wî navî bixwêne. Dûr de pêxembertî ji pêxemberê me re hat, 40 salî bû. Wextê pêxemberê me 40 salî bû, pêxembertî jê re hat. Piştî ku piştî çilî pêxemberê me aleyhîsselam pêxembertiya xwe îlan kir, ji qewmê xwe re ji miletê xwe re got, Ehlê Mekkeyê îman pê neanî, te'del wî û ê ku pê bahwer anîn, te'del wa kirin, pêxemberê me 13 sala li Mekkeyê ma. Emrê wî bû 53. Di 53 de pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ji Mekkeyê çû Medînê, ji wê re tê gotin hîcret. Pêxemberê me aleyhisselam li wê derê jî 10 sala ma û li wê derê wefat kir. Yanî pêxemberê me 53 sala li Mekkeyê ma û 10 sala jî li Medînê ma û li wê dê dewleteke Îslamê hate avakirin, Musulman pêş ketin, wa muşrika dev ji Musulmana neberda, sê herbê mezin di Arawa de çêbûn, yek jê herba Bedrê bû, yek jê herba Uhudê bû, yek jê jî herba Xendekê bû. Pêxemberê me di 63 de li Medînê wefat kir. Pêxemberê me li Mekkeyê hate dinyayê û li Medînê jî wefat kir. Vêce çima evana em anlatmiş kirin bi kurtasî min ji we re behs kir, vê heftiyê roja înê êvarî mewlûda Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem e. Pêxemberê me li gorî hesabê hicrî 12 Rebî'ul Ewwelê de Yani hesabê hicrî hesabê heyvê ye, Musulman di îbadeta de mesela di rojiyê de di tişta de hesabê heyvê qulanmîş dikin, wextê Pêxemberê me aleyhisselam hate dinyayê wî çaxî 12 Rebî'ul Ewwelê bû. Vêce roja înê êvarî got derbasî roja sebtê dibe mewlûda Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem e, yek karê êvarî jî qutlamîş bike roja înê û yek karê roja sebtê jî qutlamîş bike, yani yek kêfa xwe bike, şahiya xwe bike, bi wela Pêxemberê me hatiye dinyayê. Mesela berê pêşiyê me ê go feqîr bûn, gofret belat kirin, ê go hê xwe halê wa xweştir bû, gofret û luqûm belat kirin, êdîş mesela mewlûd çêdikirin, êdî dibakirine însana, yani vêga jî camiya de digihine hevdî, mewlûda pêxember, heyata pêxember tê gotin, salawata din, zikr û îbadeta dikin, yani ê go bixwazê bi mewlûda pêxember kêfxweş bibe, di wê rojê de ê go îmkana wî hebe li gora kêfxweşiya xwe û li gora îmkana xwe der û dorê xwe tişta bela bike, ew jî jê re dibe xêr. Ji niha de mewlûda we pîroz û mubarek be, ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.